Çi ye? Çi ye Poyraz? Ee, ez yanî tu baş î Duru? Baş im. Ma tu nabînî? Dibe ku tu bixwazî biaxivî. Yanî derd parvekirin falan. Naxwazim Poyraz. Ma tu fêm nakî? Baş e. Bibore. Law qey tu dîn bûyî yaw? Keko can tu çi dikî lo? Rev tune. Tu nabînî çi dikin. Qet nebe hûn xelas. Hêdî lo. Law em birayê hev in law. Madem me xeletiyek bi hev re kir. Cezayê wê jî bi hev re. Hem ji ku tê zanîn ku ji bo me hatine? He, yanî. Zarokno. Kekê wê Ethem wê îfada we bistîne. Haydê biçin salona sporê. Te dît çawa tirsiyam. Hûn jê tiral nebûne û li malê ranezanan. Haydi salona sporê. Alîkariya kekê xwe Ethem bikin haydi. Polîs li hundir in. Hevalên me weka pêlan dilerzin. Lazim e tu wan bibînî. Înşallah navê me nadin min. Poyraz, haydi biçe salonê, wî îfade we bistînim. Wan adiya aniha me firotiye. Niha em ê çi bikin? Bêdengî. Bila ji ti kesê deng dernê. Min nedît, nebihîst, nizanim. Yanî mîna sê meymûna ne wisa? Wele ji wan her pîstî tê hêvîkirin. Çi dibe bila bibe êdî. Ez benî min do xewnek dît. Xêr e înşallah. Di xew de ez zewicî bûm. Dawet wisa di navê hişinayiyê de bû pir xweş bû yanî. Mêvanê pak û levhatî rewşek pir xweş yanî te dît dibêjin ku carina mirov kilîtê de xwe bin bi elîfa xwe mirov kesê ku pê re bizewice Bi rastî jî xewn bûya. Te çima wisa got? Ez ji heta serê sibê li kilîtê digeriyam. Hê te pir bigerê ez binî hê te pir bigerê tu gemarokî. De hûn mala wî bibînin. Di nava gemarê de yî tu ji pîsî û tiştin. Ez ketim malê û hinek derdorê de da hev quncikê malê paqij kir. Niha biçe. Na ez bên. Çi eleqa wê heye mamoste Osman tu çawa diaxivî îca pîs û gemar. Gemarî nîne he gemarî nîne. Na ne gemarî ye. Him heke bi we gemarî be neyên mala min nebînin û her wekî din neyên. Ew rewş qet li we nehat Metîn Beg. Qet li we nehat. Mirovek ku di tengasiyê de maye hûn jî pehînik lê didin. Qet bi te neket. Qet. Law ev tê çi wateyê vêja? Law çima kelepçe li destê me naxin û nabin? Law mamoste Kenan ev qaşo ders dide me? Em ê bikevin girtîgehê. Em ê di girtîgehê de jî dersa xwe bistînin. Law, de binere, te xwe tam amade kir ji bo girtgehê ha. Law me di cî de firot ne wisa? Rast bi axva kuro firotina çilo. Ya rast ji we teqiya ev mesele? Hûn dua bikin em nekevin heman qewişê. Ciwano, mamoste Kenan bi we pir ewle ye. De ka em binêrin hûn ê çi bikin. Xwedê cilê xwe li xwe bikin. Mamoste Metîn? Fermo. Xêr e me silavê xwe qut kiriye. Na, bibore ez hinek li hev lînim. Maça zarokên me heye. Kenan jî polês bi xwendekaran re ders vala ye em ê hev bibînin. We navê me da law? Keko tiştê ku min fêm nekir çima tu kes ji me re tiştekî nabêje. Em ê maç bikin yan tiştekî din he? Mamosteyê vanayê BMP li dû me ye ku dersek karîzmatîk bide me. Yanî heke di dawiyê de wê kelepçe bikin destê me ev artîstî çi ye? Yaw heyran tu çiqas zaneyî? Hûn ne mêr in law. We jî li me firot. Belê zarokno hûn amade ne? Divê em baş organîze bibin yanî divê em baş organîza xwe bîna xwe nîşan bidin. Di serî de em agirçavê dest pê bikin û topê ji wan bidizin. Em nedizin mamoste. Bi heqê xwe bistînin. Yanî em tim wisa dikin. Lê bi rastî dizî bi me nakeve. Mamoste bila ew bidizin. Ew di karê dizê de ji me baştir in. Min tiştek ji axaftinê we fêm nekir lê dev jê berdin. Haydê, haydê, haydê sahayê! Xuya ye wê pirsiyarê li sahayê bike. Yanî li cihê sûcê. Tiştekî mîna tetbîqatê yanî. Teqez wê me bavêjin girtîgehê. Ma hûn benda çi ne? Haydi werin. Rojbaş porxeleka min, tu çi dikî? Çi bikim? Nûçeyên girîng dinêrim. Divê ez bigihîjim çapê. Pir baş, pir baş. Çi pir baş e Rifa, çi pir baş e? Ez li îlanên kar dinêrim li vir, ma tu nabînî? Çima? Çawa çima? Rifat haya te tije heye ku her tiştê me şewitî, me xwe sipar zavayê me Kenan, bila ew bîne em bixwin, bila ew bîne em bixwin. Ox çi xweş e wele. Porxeleka min sibe sibe dîn neke. Yanê ez armanca te ya mêzekirina îlana karan dipirsim. Nizanim. Dibe ku mêrek min ê ku beredayî digere heye loma. Halla halla! Ka te digot ez tim piştgirtiya didim te? Kanê te digot tu li cem min bî bes e? Pif! Öf na ez benî puf! Rifat tu hinek qisawet bikî qey tu ê bimrî? Yanî tu bifikrî bê em ê çi bikin he? Gunguliya min! Ka tu wî rojnameyê bide min! Bide bide! Ez nahêlim ku jina min bixebite! Bide! Bide min! Bide min ya! Berde bide min! Bide min! Di beja şahiyê de kesên jîr, jêhatî, ji ezbeniyê xwe re bêjin, yên ku pirsgirêkên saetên xebatê tune be, kesên ragihêner ji me re lazim e. Hûrxeleka min, ez fêm nakim ku çima ev çend pera didin, du hevok bivîsem bes ku. Rifat, were. Aha ne ev qas. Ka bi ser zona bigerim. Navber, navber. Li vir çi diqewime? Li vê derê çi dibe heval ji min re bibêjin. Mamosta gelek baş dilîzin yanî temamî ji ber wê. Walla rast e. Belê mamoste. Li min biner ma ev henek e. Heke henek be bes e. We ez rezîl kirim yaw. Hûn dixwazin çi bikin? Hew maye ku hûn zilama bibin potoyê û bêjin topê bavêje. Mamoste, polîs xwendekarên we ne? Rasthatine wisa. Rasthatin falan nîne. Min bi qestî anî. Min got wê ji bo wê jî baş bibe. Qe nebe hûn ê maçê bikin. Çi yanî? Ji bo maçê hatine? Rast e ji bo maçê hatin. Lê maç falan tune ye. Tu mafdar î. Ji bo maçê hatine. Ji bo maçê ya. Lew ji bo maçê hatine vir. Yanî wê maç bikin û biçin. Li min biner keseke din bêje maç ez ê bixeydim ha. Niha derkevin biçin û wek camêran bilîzin. Haydê, haydê! Haydê hevalno, haydê bilîzin, haydê! Alo, rojbaş Espenî. Bi taybet ji bo we rojekî pir baş e. Xûna ku hûn lê digeriyan hat dîtin. Hahaha! Rica dikim eh Espenî, henekên çi? Xûna ku hûn lê digeriyan hat dîtin. Silamê ku hûn lê digeriyan ez im. Ez kesekî wisa me. Di beşa şewî de ez kesekî jîr im Espenî. Ez dikarim navnîşana we bistînim? Belê. Hı hı. Ji mizgeftê 50 metre dûr li milê çep e. Tamam ez benî. Roj baş, roj baş. Rifat ew çawa hevpeyvînek ji bo kar dîtinê bû? Xorxeleka min, min xwest ez ku bi lez bikevim beşa şahiyê. Yanî karê borseyê yan jî yê fînansê bûya. Ez ê bêhtir karîzmatîk biaxiviyam. Nîşan didim. Alo, ez benî we parîteya dolar û avroya ya dawî dît. Min dît, wisa mîna parîte parîte dibirqî. Ji ber ku ez fêm nakim tu jî wisa diaxivî Rifat. Porxeleka min neasîne gomleka min ê spî bike. Serçava paşayê min kîjan ê? Yên ku bi zîv yan jî yên bi zêr? Rifat min hêrs neke, gomlekê te spî tune ye. Lê yên zavayê min e. Heta tu wîtî bikî ez jî por morê xwe tiraş bikim. Hadî hadî. Haho bi Xwedê tu gorek belaş bibîn tu ê bikevî navê. Ez bê te nakevim ciyekî porxeleka min. Ka em binêrin kê peyam avêtiye. Ya wî bide min. Mamoste Kenan. Min got bide. Way, tu evîndarê mamoste Kenan î. Çi ji te re ye? Tu li karê xwe binêre. Ev çi ye îca? Bi salê tu li Poyraz dinêre û derbas dikî ne we? Na, tiştê wisa tune. Qet ne bawer im cana min. Bi ya min tu pir xewîk tev digerî. Ya Yelîz! Yelîz! Min got Yelîz! Çi ye? Ya tu çima wisa dikî? Min henekê xwe bi tenekê ji bo mamoste. Ya şşt! Tamam bibore. Em heval in ne? Belê. Baş e, wê demê were. Binêr, ez ê tiştek ji te re bêjim. Wextekî wiha baş çênabe êdî. Poyraz ji dûrî singek baş xwar û birîndar e. Pêdiviya birînê wî bi derman heye. Çima tu nebî? Nizanim. Poyraz qet min nabîne. Di wî rewşê de sûcê wî tune ye. Lewra tu qet xuya nakî, tu xwe nede nîşan. Merheba qîzno. Wî, çi bûye bi vê ya? Bi wisa şirinî silav da. Bawer im min fehm kir. Çawa yî dirû? Ji te re çi ye? A, ez ew xwe silavên germ didim, tu kes nastîne. Dibe ku ez naxwazim silavê te bigirim. Binêr, binêr. A, tu giriyayî? Caner ne wisa? Ax, ev Caner wê qet neguhere. Van şov movan di carek da mîna bi kêrê hat birîne, ne? Ya rast ez naxwazim bêjim lê ez bawer im min ji te re gotibû diro. Xwezê em û te bibûna heval. Min ê her piro tiştan ji te re bigota. Werhasil, tu zanî. Ser. Mamoste Elîf û mamoste Saleh dît gelo? Na, min nedît mamoste. Allah Allah, ne loda xwe ye jî. Spas dikim. Mamoste. Fermo. Di gotinê min ew roj de min armanca xwe bihurtibe heke. Belê, hinek wisa bû. Tu zanibî ku mebesta min ne xirab e. Bi rastî. Gelo tiştek din heye ku ez pê bizanibim? Di vê mijarê de divê ez ji we dersê bistînim. Na, hew ji bo zûrû dev jê berde. Li min bibore. Mamoste Elîf, peyva we di nêvî de ma. Binêre, ez dizanim ku tu bi dûrû re çi dijî. Mebestek min nîne ku bikevim navbera we. Hew ez zanim ku keçek ciwan çi hîs dike. Li we guhdar im. Ew roj dûrû ji dewla ku min hembêz bike hezar car dixwest ku te hembêz bike. Dûrû tiştek wisa ji te re got gelo? Na, min hîs kir. Belê, yanê? Binêre. Dîwarên ku di navbera te û Dûrû de heye, te bi tena serê xwe ew dîwar çêkir. Tu, tu çi zanî? Tu ji ku derê zanî? Min got, ez hîs dikim û heke ez mafdar bim, heke wan dîwaran te çêkiribe, hew tu dikarî hilweşînî. Hew yê min pêşniyarek dostanî ye. Her çiqas tu min qebûlê dostaniya xwe nekî jî. Roj baş. Na ne wextê seknê ye dengê min tê te? Wele karê te jê min zehmettir e. Qet jî ne wisa ne. Hem jî qet ne zehmet e. Ho ho ho! Noel Baba li Fistik Parfumeriyê ye. Ho ho ho! Surprîzên ser salê. Ho ho ho! Ho ho çi ye û? Ho ho çi ye? Mirov ji dewlet derî de dukêşê de bikeve hundir çi dibêje? Sibhanallah! Ev telefon ji ku derket? Ah! Ah, porxeleka min digere. Fermo porxeleka min. Belê min dest pê kir porxeleka min. Îro roja min ê yekemîn e. Nabe porxeleka min. Ji roja pêşîn ser de nabe. Dawiyê porxeleka min dawiyê. Temam, temam. Hadi ho ho ho. Min ê bigota oxir be. Te peyvê xist devê min. Temam, temam haydi. Haydi haydi em hev bibînin. Haydi di xatirê te. Temam ez jî, ez jî. Allah Allah. Ho ho ho. Ho ho. Sürprizên li serê salê li Fistik Parfumeriye. Aha, eta min reviya. Me pê nekir. Belê, li Fistik Parfumerî. Keko can were. Were. Were were. Were qey tu naxwazî, temam. Vana çima di beşa yekê min de wisa kirin min qet fêm nekir. Ji ber ku xwediyê malê ne mamoste. Him, pir kubar in. Mamoste. Bi destûra te. Rica dikim. Zarokno, qîmeta mamoste Kenan zanibin. Em çawa nizanin ya? Ethem, dîsa werin tamam. Pêdeviya vana cana bi dersê heye. Serseram mamoste. Haydê, hûn jî xatirê xwe bixwazin dû re jî biçin sinifê. Keko can çi roj bû lo? Of, qet nepirse qet. Keko can, heke em di beşa yekemîn de netirsiya, welleh me wan têk bibira. Wellehî rastî me têk bibira. Haydi em mal hev bibînin. Duro. Duro. Fermo. Îroj min dûr bûyî. Hê tu ji min xeyîdî ya. Dûr? Ez? Erê. Qey tu westiyayî? Ez ê ji bo çi westim? Te çi zanim? Tu lazokiya dikî. Çi eleqa wê heye? Ya duro. Çima îroj pê ve tu ji min dûr bû? Hindik babam têkevin girtîngê tu zanî? Çi? Ya Kerem Kadirê de ji te re bêjim. Dûr wan diçin. Hê neqediya. Tu yê çi bikî? Hûn ê bibînin qîzno. Bi rastî jî hûn dînin. Lê di nav me dimîne ha. Temam. Ya ji xwe gerîçeyekî nehat. Hew tirsa me tenê ji me re ma. Çima we tiştek wisa kir? Mamosta Salih dixwaze ku me ji basketbolê bigire. Ya rast armanca ye ku mamosta Kenan aciz bike. Lê me jî neşte bi armancayê bi cih bibe. Bi rastî jî hûn dînin. Bi taybet jî tu. Tu ez nedî me ne çi karê min te re heye. Te çi got? Min çi got lê? Caner. Binere ji îro ji pê ve çi bibe bila bibe em tiştek ji hev veneşêrin. Dibe. Çiqa ku canê min bêşîne jî her çi bibe bila bibe. Soz. Soz. Tu jî soz bide. Soz. Duro. Ez li dibistanê li te geriyam ji bo ku em bi hev re biçin malê. Caner? A mamosta ma ewk ji bo dersa sibe min ji dûrû re. Tamam, tamam. Caner tu çima ji bo xwarina êvarê nayê mala me em hinekî sohbetê bikin? Dayê? Tu çi dibêjî kurê min? Dibe. Dibe. Baş e. Wê deme em biçin mala xwe, divê em amadekariya bikin. Êvarî mîvanê me heye. Yağmur tu di hesabê çi de yî? Qet. Yanî em ê wisa li nava kuçeyê bisekinin Yağmur? Ê hûn biçin. Ez li bende Caner bim. Yağmur ez maf didim te ha, carna bi rastî jî tu mirovan ditirsînî. Haydê em biçin. Caner. Tu li vir disekinî? Belê. Çima? Li benda te bûm. Yağmur binere. Min çend car ji te re got. Bi wê avayî tu xwe ji min re piçûçik dikî. Ez ji te hez dikim. Pirsgirêk jî ew e. Ez ji te hez nakim. Lê te hez dikir. Lê xilas bû. Divê ku ez çend care viya ji te re bêjim? Caner, ez. Rewşa min qet ne baş e. Yağmur wisa neke, Yağmur wisa neke lê. Yağmur. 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 Bayê venake. Zava? Çi bû dîsa Aynûr? Rifat tune ye. Qet mereqan neke. Ji ber ku êdî hemû hêzên ewlekarî Rifat nas dikin, herî zêde wê çayekê vexwe û were. Ya rastê em axivîn, got îroj roja min e. Min got ez bêm got na. Gelo neketibe nav karê tarî? Na lê ma karê ku Rifat wê bikeve çiqas wê tarî be? De ez çi zanim zava ew saf e zû bawer dike. Ayî nebin wî nekin çopekê. Tu dibînî? Doktor beg, çawa ye durumê baş e? Tiştek tirsê tune ye. Ne bawerim nexweşiyek fîzîkî be. Ji stresê çêbûye. Tu evîndareya wî yî? Na. Hevaleyê me. Telefona malbata wê heye em bigerin. Malbatê li Îngilterê ye. Li vir li cem mala mirovekî xwe dimînê. Doktor beg, heke ku weke te jî gotî tiştekî cidî tune bê, em kesî negerin. Baş e. Bila nîv saet razê, dû re hûn karin hevala xwe bibin. Spas. Derbasbûyî be. Caner? Ez li ku derê me? Fermo diro. Caner, tu li ku derê yî? Ez û diya xwe li ser sifrên li benda te ne. Ewk. Piştî macê min hinekî serma standiye, zikê min tê êşê hinekî. Min got ez hinekî xwe dirêj bikim û xwe veçûme. Niha ez ê duşekî bistînim werim. Te hê duş bistînî. Ez dibêm em ser sifrê ne. Canê min duşekî distînim û derdikevim. Temam Cener, ecele bike min e wa eyb a. Dûrû ye. Di dema maçê de sermest stendiye, di xew de maye. Yaw begno, Mal bûye wek axurê, di navberê de divê em paqijiyek bikin. Walla rast e. Divê em paqij bikin. Şert e. Divê em bikin. Ê, kengê? Yaw demek herî rewa de. Bi ya min dibe? Ha, telefon lê dide. Tu li ku derê yê keko can? Çi? Law tu rast dibêjî? Yağmur baş e niha. Yağmur e? Çi bûye? Tamam tamam. Tamam birayê min, tu meraq neke em ê hal bikin. Law Yağmur ser îşê xwe çûye. Bi cana re li nexweşxaneyê ye lê rewşa wî ne baş e. Of of. Wellahî wê her tişt li hev dibe dibêjim. Heyfa Caner e welleh. Mayîna di navbera du keçan de zehmet e. Yetkînê min, playboyê min, tu van tişta ji ku derê derdixî? Law te nebihîst? Got teoriya min super e. Ha? Playboyê min ê teorîk. Ez ê te bixwim canê min. Hevalno, heke dûr bigere, divê em amade bin ji bo ku em tiştek lê hev bînin. Tamam, tamam, dibe. Hey Xwedayê min ya. Xwezî tu derneketa. Min ê seherek bidî te nezî bişûya. Na, meş baş hat ji min re. Dîzê jî em seherekê bin yê baştir bibe. Caner, spas dikim. Pirsgirêk nîne. Ji bo ku tu li cem min bûyî. Li ber ku te ez tenê nehiştim. Şaş fehm neke, piştî ku ez ji hişê xwe ve çûm. Nedibû ku ez te tenê wisa bihêlim Yağmur. Min zanibû. Erê te heye? Heye, mereq neke. Tu yê dikarî biçe malê na? Dikarim. Heke tu çi min bigere ez ê meraq bikim ha. Ez ê bigerim. Hişbe neqîre, milet razaye. Na porxeleka min, ez dest û ser çavê xwe bişom paş werme dibe. Rifat were vir. Na wisa baştir bû. Rifat min got were vir. Bêhna parfümê ji te tê? Parfüm? Parfüma çi? Porxeleka min ez parfüm bikar naynim. Rifat ez ji te re dibêjim bêhna parfümê ji te tê. Ha, ez li metrobûsê siwar bûm, metrobûs pir qelebalix bû. Porxeleka min, welle heke tu bigerî tu yê porê zer, reş û zirav û dirêj li ser min bibînî. Ma tîna jî nayebû di metrobûsê de. Welle ez jî nizanim porxeleka min. Deka ez dest û ser çavê xwe bişim werim. Haydî dev ji parfümê berde. Ew rûj çi ye he rûj? Uff. Tu qet nehatiya? Duro, bi rastî jî min yanî serma standibû hinekî. Kurê min derbasî be bi vê rewşa xwe ya nexweş tu nehatiye ya. Carek din em ê çêbikin înşellah. Hadê şev baş. Duro, tu bawer dikî ez firsetek wisa bi dilê xwe birevînim ya? Nizanim Caner. Lê ez li hember dayika xwe rezî bûm. Jinik ewqas haziriyê kir. Tu lê nanerî. Heval digerin. Temam. Şev baş Caner. Hevalno, ez mijarê ji we re bêjim. Yağmur çû ji Duru re got ku duh bi şev ez û Caner li ba hev bûn. Duru jî niha dixwaze ku Caner bikuje. Na, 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 na. Ne kuştin. Dixwaze ku Caner li cihekî hepis bike û pê îşkence bike. Lewra mirin ji Caner re xelasî ye. Belê. Ez Caner, yanî ez, heke ez nem û sax bimînim, ez difikirim ku dev û zeniyê hineka yê ku di nav me de ev hev de bidirû. De ewqas jî nabe lo, ez. Hevalên wê yî can, sirdarê we, hevalên wê yî baş Seyfî, wê biçe ji Ayşegul re bêje ku Caner do bi şev çûye mala dûr û xwarinê. Eh, ez ê wê bêjim. Pes, bi rastî jî heke hûn wisa difikirin ez we şermezar dikim. Ayşegul, min tim ji te hez kiriye û ez ê hez bikim. Here. Ez dikarim rawe bikim. Tu dikarî here cihê xwe. Ez ji te hez dikim diro. Tim hez dikim. Bê navber hez dikim. Tu derewan dikî. Di xew de mame. Min sermest stendiye. Aa, dûro ez pê hisandim ku tu û Yağmur li cem hev bûne. Caner tu dixwazî çi bikî? Yağmur hate cem min û xwest biaxive. Dûre di carekê de ket erdê û ser şew xwe çû. Em çûne nexweşxanê. Belê min derew kir. Lê ez ji windakirina te ez tirsiyam ku ez te winda bikim dûr û dema ku ez dibêjim canê min tê şê. Wisa tirsa windakirina te ketiye dilê min. Ez bexşandim. Te soz dabû Cener. Soz dabû. Heke ez ji dêvla te bûma, ez bimirama jî min derewan nedikir. Wê mamoste were. Niha biçe cihê xwe. Roj baş zarokno, rûnê. Xelek, xelek, porxeleka min ji bo êvarê çi dixwazî? Porxeleka min, min tiştek xirab nekir. Ez nehatim firwandin. Min şewat dernexist. Min zirarek neda me. Ê min vana nekir. Tu çima wisa xirab xirab li min dinihêrî? Rifat, tu dibêjî ez diçim kar, lê ne diyar e tu diçî ku derê. Tu dibêjî ez dimînim mesaya şevê, lê bêhna parfuman bi leka rojan tê malê. Tu dibêjî ez di beşa şahiyê de me lê roj parfum. Wî Rifat, nexwe tu ketî riya xerab. Tewşiya neke porxeleka min, tewşiya neke. Ez zilamekî ku di derdê peydakirina nanê xwe yê rojê de me. Tu van tiştan ji min re bêjî, ez ji te hez dikim. Roj baş. Xwedayê min, Viya dibêje ez diçim kar lê gelo min dixapîne? Xwedayê min ev çi rojek reş e. Derd û kulê masûman di gorê de bi dawî dibe. Evê viya jî hatiba serê min. Xaîn, elçax, namûsizê mîqrob. Xwedayê min gelo ji bo zewaca min zengilê talûke lê dide çi ye? Di azmûnê de serkeftin zarokno. Tiştê ji destê we tê yê herî baş bikin. Yaw ev mamoste Elîf mîna Polyana nîne? Çi eleqe? Ew bawer dike ku em ê di ezmûnê de bi ser bikevin. Bi rastî jî ha. Law em ê çi bikin? Of of! Walla em şewitîn. Walla em şewitîn. Yanê heta ku hûn li dû serencama biçûna bila hûn derzê xwe bixebitiyana. Yağmur. Walla her bijî ji Yağmur re. Ji bo ku cana bi dest bixe çi ji destê wê tê dike. Tu pir mezin dikî? Na walla mezin nakim. Ka binêre wê çi bike. Herkes wek te ye qey. Ez çi bikim Filîn biçim xwe bavêjim ser lawik? Yaw têkoşînê bike. Tu çi dikî bike bike. Wexta wî ye. Tu şîreta li min dikî lê tu çi dikî? Hê jî hew li nava çavê mêrik dinêrî heyran heyran. Karê min zehmet e qîzê. Divê ez baş biwezînim tev bigerînim. Yanî em behsa mamoste Kenan dikin. Lê tu bisekine. Dawiya salê ez ê bobeyê biteqîm. Noel Beg. Ha kerem kin. Ev jî baş e Noel Beg. Wî werhasil. Hûn îro çiqas kiryar bikişînin mexazeyê hûn ê ewqas jî pirîm bistînin. Lewra em difikirin ku em pirîmê bidin we. Ew jî baş e ez benê. Bila aniha li depoyê bigerin û çiqas mal li wan deran hebin bila bînin mexazeyê. Lewra wê îro mexazeyê bi kiryan tijî bibe. Bi destûra we ez biçim ser karê xwe ez benê. Roj baş ji we re. Ho ho ho! Surprîzên ser salê. Aha, xanim no, xanim no merhaba. Gelo, gelo mêrên we herê pir ji jinên çawa hez dikin? Mêrên piranî ji dayika xwe hez dike. Her tim pasnê wê dide hema. Ne wisa yanî, ez dibêjim ji hunermand û artîstan kê diecibîne? Yê min ji Angelina Jolie diecibîne. Di ka mirov ji ku derê wê jinika lêvkuftik hez dike? Hûn qet mereqa nekin xanimno. Ji îro pê ve wê zilamê Angelina Jolie we biecibîne. Ev maxaza li hundir heye. Serdabê demê ye welle ya. Çawa yanî? Wisa ye. Deka werin hundir ez nîşanê we bidim. Kerem bikin. Ho ho! Ho ho! Sersala we pîroz be, sersala we pîroz be. Etem were were ez vê bi ser te bireşînim. Etem bi ser te de jî bireşînim. Ho ho ho! Kaxizê bersê we jî mîna dilê we paqij e maşallah. Mamosta em karin bêjim qediyan? Ne niha. Belê. Pênûs û kaxizê xwe berdin û pal bidin. Derbasî be. Bişîne kaxiza. Yê paşiyê jî. Haydê. Derbas bû wele. Wan tiştan ji me derbas bû etkîn. Were. Fermo. Spas, mamoste Kenan. Ji kerema xwe rûnin hinek. Xwendekarê me Bahadir. Wê îdî di tîma basketê de cî negre. Ser seran. Estağfurullah mamoste Kenan. Ne emre. Rica ye. Weliyê Bahatir li vir bû û got ku min kurê xwe ji bo lîstika topê neşandiye dibistanê. Bahadir kurikek pir jê hatiye. Ma malbata wê vê yekê çawa nabîne? Ez bi weliyan re nakevim nîqaşê mamoste Kenan. Divê hûn Bahadir ji tîmê derxin. Lewra weliyê wî wisa dixwaze. Dixwazin ku Bahadir dersên xwe bixebite û zanîngehek qezenç bike. Ji bo wan pêşeroja Bahadir ji basketbolê girîngtir e û hinê jî qebûl bikin ku ew yek ji bo weliyan daxwazek xwezayî ye. Ger ku ez bi malbata wî re biaxivim? Mamoste Kenan. Mixabin malbat min muxatab dibînin. Me pirsgirêkê çareser kir. Bi ya min hûn li karê xwe binêrin. Baş e. A. Wê encama vê ezmûnê serkeftina me ya giştî ya herêmê diyar bike. Heke pileyê dibistana me kem bê ku ji wê ya gumana min tune ye, ez ê salona sporê bigirim mamoste Kenan. Ji xwe we biryara xwe daye. Em ê bibînin. Roj baş. Ji we re jî. Pir baş bû ku me di vê ezmûnê de sifir kişand. Lawo me pirsên azmûnê dicî û ser de jî em xilas bûn û hê jî tu gilî dikî. De xwe bide hev, were ser hişê xwe. Tu yê di azmûnên zanîngehê de çêbikî, tê bikevî pîlê. Lawo ji bo ku ez biçim akademiya sporê divê ez biçim fergehê. Û ji dersanê bûrs negirtiye lazim e puanekî bilind bigirim. Hîç hêviya min nema û ez nizam ka ez ê çi bikim. Divê tu bêhtir bixebitî law. Dersxane şert e. Yanî. Belê şert e. Hûn çawa in zarokno? Ji ber ku em ji azmûnê derketin moralê me xirabe ye mamoste. Lê hê nû dest pê dike ne? Bahadir. Di vê demê de pêdivîya me gelek bi te heye. Dizanim mamoste. Ez jî ji bo wê yekê pir dixwazim vê tîmê de bim. Lê mixabin tu yê ne di tîmê de bî. Çima? Malbata te bi müdür bek re axiviye û naxwazin tu di tîmê de bî. Malbata min? Belê. Te sedema wê nepirsî mamoste? Min pirsî. Li gor wan ev biryar ji bo te ya bi xêrtir e. Yanê tiştê ku ez ê bikim tune ye. Bahadir. Bahadir. Bahadir, Bahadir kurê min neçe bise. Ez jî li benda te bûm. Tu çima van li min dikî? Ji bo ku tu bibî mirov. Pir hêviya min tune ye lê dîsa jî tiştê ku ji destê min tê ez dikim. Bavo! Bahadir were ser hişê xwe. Bi qas ku ez fêm bikim hay ji kirinê te heme. Çima wisa dikî çima? Dengê xwe bilind neke. Derkeve derve. Di serkeftina min a basketbolê dît. Ji bo ku min bavêjin çi ji destê hat te kir. Lewra bextiyariya min te aciz dike. Bahadir derkeve derve. Derdikevim, derdikevim bavo. Bibore midûr beg. Bahadir, ji dêvla midûr beg tu çima malbata xwe re naxivî? Ji xwe wisa dikim mamoste. Çawa ji xwe wisa? Were mamoste, were te bi malbata xwe bidim naskirin. Dîsa çi heye? Tiştek tune. Binêrin mamoste, binêrin. Dayika min û xwişka min ew mirin. Min wan kuşt. Deqekê, deqekê. Ew mirin mamoste. Min wan kuşt. Ez piçûk bûm ji ber şaşiyeke min de. Mirin mamoste, mirin! Bahadir bes e. Bahadir bes e. Mamoste çi dibe? Tiştek tune ye mamoste, tiştek tune ye diaxive. Ji kerema xwe hûn her du jî derkevin ji odê. Tewşiyan dikim he. Binêrî mamoste, ez Bahadir Yilmaz, bavê min Saleh, dayika min Pinar. Ew malbata ku te got ev zilam e. Midûrê we Saleh, bavê min e. Bahadir bes e. Ne bes bavo, ne bes e tiştek têrî te nake. Ji bo ku tu zaroktî, ciwantî û jiyana min bikî dojeh çi ji destê te hat te kir. Min tim ji te re got bavo. Lê ez qet nebûm kurê te bavo. Wê sêwbûna min kengê biqede bavo. Ji niha û pê ve ne ez ji te re dibim kur ne jî tu ji min re dibî bav. Bes e. Kerem kin ez li we guhdar dikim. Mamoste Kenan gavekê din ew wan tiştên eletewş ku li wê odeyê qewimî dizanim ku tu yê ji tu kesî re nebêjî. Dîsa jî dixwazim bînim bîra we. Yanî tiştên ku eleqa însanê pê tune ye divê pê mijûl nebin ne wisa? Ku Bahadir kurê we be û ev êya ji her kesî veşartibe ku we di her firsandê de îşkence pê kiriye ez bixwazim jî nikarim ji tu kesî re bêjim müdür beg. Hûn qet mereqan nekin. Wisa dixuye ku hûn ê vê mijarê carna li dijî min bi kar bînin ha? Nexêr. Ez ji êş, keder û kêmasînên însanan ji kelkê nastînim. Ev qet ne sirûşta min e. Ji ber wê yekê heta Bahadir destûrê nede ez ji tu kesî re behs nakim. Lewra di vê mijarê de herî zêde ew êşê dikişîne. Ha, ji bîrî vê yekê, heke ez di xwendevana xwe de potansiyelekê bibînim, ji bo ku ez wê derxim holê binirxînim çi ji destên bê ez ê bikim. Loma jî wê Bahadir di tîma basketê de cih bigire. Ew jî heke ku bervêdana wîlî wî tune be. Xuya ye ku tune ye. Spas dikim. Keçikno, ji we re pêşniyarek min e bêhempa heye. Çi ye? Ya ka were mala me xwarinê? Wê çi bixwin? Seyfî ma xêr e? Law deng neke, bise. Deqeyek deqeyek, bawerim naveroka vê pêşniyariyê heye. Hûn werin mala me, wan firaqên me yî 15 roja bişon, dûra jî qirêjiya mala me yî 15 roja paqij bikin û di ser de jî xwarinê çêbikin, ne? Na, ji bo xwarinê tişta bînin, lewra li malê tiştek tune ye. Ha bi nerm me ev ji bîr kiribû. Ya keçno, wê çi bibe ku hûn alîkariya me bikin? Were nêz de şarederî we ser me de were. Ya rast wê pir xweş bibe. Ka bifikirin, mîna rojên berê, em tev bi hev re ne. Heval û pêdiviya me bi alîkariyê tune ne wisa? Hayde keko veger hayde. Tu pirsekan disekinî. Duru û Caner bi hev re hatin te dengê xwe nekir. Wê bahoz derkeve loma. Bahadir venake. Ku de çû ev kurik yawo? Ez çi zanim lo. Bahadir digere. Fermo keko. Bi rastî? Tamam, a niha têm. Tu bi ku de diçî bi lez û bez? Karek min heye. Hayda, bi ku de diçî ca? Birayê min tu û Duru xeydî ne? Ez ser soza xwe nesekirîm. Lê ka ez çi bikim keko? Qîzik di nav kuçê de ji ser hişê xwe çû. Heke lêyistik bêjî, min nikayê bû ku ez wê wisa tenê bihêlim li wir. Keçik ji wê aciz nebû law. Keçik ji ber derewên te aciz bû. Tamam em zanin lo. Belê camêrno, roj roja paqijiyê ye. Wekî ku hûn jî dibînin hacetên me amade ne. Ha ha, em hatin qulika zirneya herî dawî. Em hatin wellehî. Law ev çi bû hatiye wiha? Hûn tev bûne mîna Hicr Osman. Ev çi derdê paqijiyê ye? Seyfî, Ev meheke ku melkes neketiye hundirê malê. Kuro, mal paqij xuya ye ji xwe. Heta havînê em dikarin wisa îdare kin, bi ya min em qet destê xwe nedinê. Binere, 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 binere. Binere, binere, hûn vêya dibînin? Dolap jî vik û vala ye. Tamam baş e. Na kî çi dike? Ez ê xwarinê çêbikim. Ax! Te qet berê jî xwarin çêkiribû Yetkîn? Yanî em bi jehrê nekevin, gidîn. Seyfî Beg, parêza we çawa çêbû gelo? Parêz heman didome birayê min. Lê divê carna mirov bixwe ku û cuda mirov ji hêza nekeve. Kamyon, de ka li wê û cudê binere, bi ya te ev vicûd ji hêza xwe dikeve? Ê, Yetkîn Oste, gelo tu yê êvarê ji me re hêka di nav rûn û xwê de hatiye pişandin çêbikî? Dê çi bikî? Ah! Yê te jî, yê te jî gotine Seyfî. Te qet miqarna min a bi qîme xwariye? Te xwariye ku tu diaxivî? Di ser de jî pudînkeke bi tufrengî. Of! La lula! Ji yetkên tevgerê bi fors. Temam Camer nahê dev ji ronbûnê berdin em zû karê xwe xilas bikin heydê. Hadê hadê serê te îş bela bibe. Ez ê daşinan paqij bikim. Tamam keko can şiva kejîl min. Ê baş e ez ji wê demê sere sere paqij bikim herim. Ê de baş e baş e. Qet nebe cilên xwe yî qirêj bidin Ez jî wan bişom ma ez çawa bikim? Haydi her kes herê cihê erka xwe haydê. Haydi ya keko can. Haydi, haydi keko can. Berpirsiyarê mitbaxê. Qewet be keko. Ha keko tu hatî? Bine çavê xwe baş veke ha, keçen hemxwe bihejmêre. Yên mezin yek lîre, yê biçûk jî 50 quruş. Tamam keko. Haydi qewet be. Spas keko. Ka dehb ji vana bide min. Belê keko. Yên herî xweş bidim te keko. Fermo keko. Lawo destê min tev qermişîn ha. Bextê te jî reş e birê min lo. Do te saetik bi ava ser serê xwe şuşt îro jî cil, pêşok. Erê bi xwe dimîne fîlma Ezmûna Seyfî a bi avê re. Pir komîk e. Lawo we çi kir daşirê lo? We kîmyasal rijand. Me paqij kir biracan. Bi çi bi asîtê? Lawo wele kezebê min şewitîn. We çi da min? Min bi wê paqij kir biracan. Maşallah te bi destvekirî lê kiriye. Welleh zor sipas. Kesekî din heye ku ketibê û derketibê. Welleh min bi ji erê bikevin ha. Welleh ez berî niha deh deqa çûm cihê bûyerê lê deh deqe berê birayê min. Ez jî wisa welleh. Keko can. Bi Xwedê dilê min pir li hev dikeve ha. Law dibe qey bêhna min diçike ha. Ömer? Law çavê te sor bûne. Nalo. Belê, spesiyalên Yetkin Osta jî amade ne. Osta, rewşa me ne baş e yaw. Ji birçîbûnê ê şekrê mirovan jî dikeve, tansiyon jî ket. Ne xem e. Werhasil niha hûn xwarina min bixwin tiştekî we namîne. Tu jî rajê evê ha. Tu jî vê ha bigire. Dê bixwin ku hûn bihêz bin. Haydê rajê, rajê, haydê. Ez li sînemayê bûm dayê loma telefona min girtîbû. Bira li manayê pir be. Temam têm. Çiqas girt? Fermo. Yek lîre. Xatirê te. Ser çava. Fermo. Tu dikarî yekî bidî min? Yên lîrekî an 50 qurişî. Ji yek lîre. Anha. Kerem kin. Qewet be Poyraz. Qewet be. Sax bî Dûrû. Zava, Rifat min dixapîne tu zanî? Rifat. Belê, ez zanim mirov bawer nake lê dibêje ez diçim kar lê bi bêhna parfum û bi lekeyên rojê tê malê. Dibêje ez ê biçim tûrek bavêjim lê 4-5 saet şûnde tê. Êvar baş. Tu bi xêr hatî Rifat. Tu li ku vê heta vê saetê lo? Zava, deka ez dest û ser çavê xwe bişim, dûr ez ê bêm. Tu dibînî ne zava? Ez ne bawer im ku te dixapîne lê. Dixapîne zava dixapîne. Niha ji bo ku bêhna parfumê jê here çûke ser şoyê. Tu dibê qey zarokan dixapîne. Belê, şîraniya me jî hat. Ah. Seyfî. Seyfî. Caner. Caner şiyar be. Çağlar. Ah. Ömer. Ömer. Ah. Ah. Binere tu. Tedit. Bazılama mina çiya değilim. Alo. Heware. Alo. Ambulans dixwazim. Min ji erê da hevalên xwe. Na wele min nizanbû nebû bi şaşî. Tamam mehele dime we. Law çi bû? Mehela çakmakçı. Na çakmakçı nîne. Çomlakçı ne. Keko ez çima bû ez dinaza bikim? Hevalên min dimirin. Tamam. Ha, min dît. Mehela çirikçi. No 28. Daire çar. Ha, zor spas. Seyfi. Şiyar bin. Ah, min biborin. Ah, vallahi çûne. Hêviya min di ezbûnê de bû. Heta ji bo vê yekê me serê xwe werhasil. Hêviya me yê dawî basketbol bû. Ew ji riyê mamoste Salih ve îro sibê wê xilas bibe. Fêrgehê jî pir pere dixwazin. Ez ji bo ku wî pereyî berhev bikim van mîdyeyê piçûk difiroşim. Poyraz, Têkoşîna te pir bala min kişand û ev min pir kêfxweş dike. Bi rastî? Belê, ez dikarim alîkariya te bikim. Mîna şagirtê mîdyecî? Na. Ji bo dersa fîzîk û kîmyayê alîkariya te bikim. Tu heqê midye qebûl bikî? Bêvajiya neke. Haydê ji şirketê. Min digot qey tu yê qet nedî. Lîmon jî bixwevişîne. Hevek din jî? Dibe. Wax tiştê ku hatiye serê min. Tiştê ku hatiye serê min. Te dît, te dît heya, te dît. Aynur, em bêjin rojê jinên ku bi hev re ne distîne. Lê ev pembo çi ye? Pembo Aynur? Ez çi zanim zava, bi xwedê de çi dike nizanim. Haş te re vana. Rifat can. Ka were em hinek biaxivin lo. Na zavayê min, welle pir xewa min tê. Ez biçim razê. Te dît zava ne? Te dît. Ji bo ku em neyên bi rû bi rû mîna mişka direve. Of min çi kir? Min çi kir? Min çi kir? Min hevalê xwe kuşt. Lê Seyfî gotibû. Gotibû ku tê wan jehr bikî. Ax serê min î kêş, serê min î kêş, serê kêş. Çiqas emrê me ma doktor? Em ê çûyînê ne nûse. Doktor bak ez wasîta xwe li we bikim, ji kerema xwe hûn pê eleqeder bibin. Berî her tiştî, formaya xwe ya basketbolê ji hevala xwe ya Dûrûya ku ez pir jê hez dikim dihêlim. Bise law, bise bise law. Ez jî dixwazim ku ji Ayşegul re tiştekî bihêlim. Bila ser kêleka gora min jî vêya binivîsin. Hevalno de ka sekan bin? Wesiyeta çi? Gora çi? Çawa yaw? Yan em namirin? Helbet em ê tev rojekê bimirin lê ne niha. Dîsa jî divê hûn baldar bin. De ka va cila û toz ruhû bi hev re tê bikaranîn e? Ya carekî bû Doktor Beg. Ji hevalên xwe yên ku we anî vir re dua bikin. Ne wisa baya wê pir xerabtir bûbûya. Hadê derbasî be. Spas malê ava. Kuro law, ez pir tirsiyam. Bi Xwedê ez bi ber şewqa dawî ya tunelê baz didam. Qet nepirse ya min jî jiyana em weke fîlmekî di ber çavê me derbas bû wisa ya. Yetkin jî pir tirsiya ha. Di ambulansê de carek hişê min hat serê min, min dît xwe davît vî alî û vî alî. Rebenê min, dibe qey em bi ber xwarina wî nexweş ketin. Tu çima ji xwe çû? Law tiştek hate bîra min. Çi hat kuro law? Binêre niha. Doktor beg, ez germa malê xwe bibînim. Helbet li oda xwe ne. Ya Rebî! Canê min o! Ah! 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 Dostê min o! Ah! Birayê min o! Ah! Rêya malê min o! Ah! Ah! Min bibexşînin! Em te efo nakin Yetkîn. Hı? Nabe. Bedena wan mirî hat ku heyfa xwe bistîne. Ah ve zanibe Yetkîn. Xwarinên te em kuştin Yetkîn. Yetkîn. Suçdar Yetkîn. Belê suçdar im. Lêborîna xwe dixwazim. Lêborîn tenê nake Yetkîn. Meqerneya te ya qîma em kuştin Yetkîn. Ji xwe te sosa wê baş çênekiribû Yetkîn. Ne bi ava firingiya, divê bi firingî ya bûya. Çawa ya? Hûn nemiribûn. Em nemirin law li textê xe. Me çawa henekê xwe bi te kir? We henekê xwe min kir he? Law hûn hevalê çawa nin he? Bibûre Yetkîn. Hûn pirsin. Ez ê hesabê vê ji we bipirsim. Nekene. Nekene. Binêre hêj dikene û ez ê nîşanî we bidim. Yetkin ku deriya? Her hal radzê. Baş yek ji her wî şiyar ke haydê. Wele ez şiyar nakim. Ez ditirsim law. Kurik doj me pir aciz bû. Agir ji devî wî dibariye. Kuro, bêmaf jî nîne law. Werhasil ez ê wî şiyar bikim. Neqedînin law. Yetkin, birayê min. Yetkin? Yetkin! Yetkin! Di jiyana min de tişa herî birûmet dostaniya we bû. Lê ew heneka we ya duh hestê min lerizand. Bi xatirê we jiyana zalim, bi xatirê we dostno. Aho! Çi kir law? Xwe kuşt! Kuro, ji rûyê me de qutiyek derman xwariye. Law me çi kir hevalno? Yetkin! Ya min ji we re got ku Mûsa nekin ne? De here lo, ji xwe ev fikir bin de serê te derket. Çi eleqa me heye? Ma min got! Te negot çarşefa bidin ser serê xwe. De ka bêdeng bin lo. Û gol! Yek yek. Êdî em bûn wek hevdu. Çi? Law, law ez ê te bikuşim ha. Ya, çi bû canê min? Min ji we re got ku ez ê heyfa xwe bistînim. Nexwe wisa he? Erê wele wisa ye. We ê tê bîya heq kir. Êdî we dersa xwe stendin. Hevalê te yên kevin he? Niha tê yê bibînî. Birayê min, tu dikarî weya maçikî û deyne wir? Ez bawer im tişta ku ez difikirim, tu jî difikirî. Eynî wisa birayê min, eynî wisa. Ê wî wextî Haydi. Wî tiştê ku hûn difikirin hat bîra min jî. Lê niha ne dema wê ye. Ne wisa? Haydi em dest pê bikin. Ez gune be. Haydi. Bila dilê we bişewite. Ya Allah! Aç tara henek ha aç tara. Henek ha aç tara. Aç tara ha. Henek ha aç tara henek. Aç tara henek. Dême dergistiya te li vir dixebite he? Ka li vir binêre, tu ji qîz in. Xwedê zane ê min bi kîjan qîzê dixapîne. Duro. Belê. De wisa neke lê ya. Min xwest ku ez ji te re bêjim. Lê ez tirsiyam. Min gotiye biqeherê. Ji bo ku tu şaş fêm nekî. Tamam. Tamam? Tamam. Yanî te ez bexşandim yanî? Min te fêm kir. Em wisa bêjin. Baş e. Wê demê piştî dibistanê tiştekî bikin. Ya ez ê bi dayika xwe re biçim bazarê. Tu zanî van rojan nava me xweş e. A, belê. Hindik me baz xirab bikim. Wisa em sibe herin wisa. Dibe me li hev kir. Ho ho! Sürpriza ser salê! Ho ho! Ho ho! Ho ho! Ho ho! Biborin gel ez we ji cihekî nas dikim. Ho ho ho! Ho ez Noel Baba me kî min nas nake? Ho ho ho! Ha, temam rast e ji wir. Baş ez tiştekî bipirsim. Navê mêrê min Rifat e, li vir dixebite, tu wî nas dikî? Belê min dît, ez wî nas dikim. Bi rastî li ku derê ye? Di kîjan qulê de min dixapîne? Kî? Rifat? Rifat qet te naxapîne. Ev ken? Rifat? Mamoste jî li bende we bûm. Xêr e? Mixabin lê ne xêr e, encamên azmûnê hatin. Rastî? Encam? Berbat in. Ya. Poyraz. Belê. Ewk, min ê bigote piştî dibistanê em hinekî bixwin, derdînê bikin. Min pir dixwest lê bêmefer e. Ez û Dûrû em ê ders bixebitin. Ha, bi rastî? Li ku derê? Li wê kafeya sahîlê. Di derketinê de ez ê biçim wir. Baş e, wê demê dawiyê. Baş e, dibe. Em ê li sinifê hev bibînin. Tamam. Ê, encam? Duru. Duru? Duru ê ders pê bide xebitandin. Ê ev xebera pir baş e. Divê em vayê bigihînin hinekan. Te Yağmur dît? Te çima ji min veşart canê min? Çawa veneşêrin? Yanî min ê bigota çi? Mêrê te cilên sor li xwe dike û rih bi xwe ve datîne, şewqê dike serê xwe û ji serê sibê heta nîvê şevê dibe ho ho ho. Ez ê li ber çavê te biketama. Ji xwe ez ketime jî. Na, tu ji çavê min neketî. Bilindtir bûyî. Hûrxeleka min qey tu heyranê Noel Baba yî? Çi eleqa wî heye? Ez mêrik li derve bibînim nas nakim, ji xwe min nas nekir jî. Ez heyranê mêrên xwe yên ku xebetkar im. Bi rastî? Rastî, rastî. Ji niha û pê ve bila tiştên bi dizî û veşartî nekevin nava me. Ho ho ho! Yanî dibe, yanî dibe. Carek din jî nebêje ho ho, tamam. Ez ê te bişkînî porxeleka min. Ay xweşewîstê min. Deviya jî derxe bes e. Serê min rehet bû ya. Caner. Çi ye? Tu wisa ne çav ne baş li min dinêrî. Ez nikarim nêzîkê te bibim. Binêr, ev mesela nexweşxanê min bi zanî negot. Hew min ji qîzan re got. Yanî ji hevalê me yên qîzan re. Bi avayek belav bûye. Ez ê bi dûrû re biaxivim. Naxwazim. Caner. Bi rastî jî ez dixwazim bi dûrû re biaxivim. Li ser navê te lîborînê bixwazim. Yağmur, êdî tu têkil nebe. Dibê? Ya ew bi ew kê re ders dixebite naxwazin dersa wan bibim du deqeyan ez ê rabim bêjim paşê vegerim. Bi kî re ders dixebitê? Bi bi Poyraz re ders dixebitin. Ew kafeyê li sahîlê. Ez biçim ravê bikim vegerim. Poyrazê çi kafeya çi Yağmur? Ma te nizanibû? Ji te re negotiye? Bi rastî jî ez şaş mam. Yaw Yağmur tu se bêcav diaxivê ne wisa? Ya rast tiştekî ku ez meraq dikim ew ê heta kengî tê wisa biaxivê lê? Mafdar î. Dibe ku ez tewş biaxivim, dibe ku ez şaş fehm bikim. Lê tu yê negerî, ne bipirsî. Ne hewce ye. Fermo. Tu li ku derê yî? Min ji te re gotibû ez û dayika xwe diçim bazarê. Tamam, min ew meraq kiribû. Haydi bi xatirê te. Tamam. A Yüksela min gelek spas. Xeberek gelek xweş bû. Çi bûye? Bawerim min koç dît. Wa, xeberek xweş e. Mamoste Kenan. Fermo. Aya we ji encamên ezmûnê çêbû? Diyar bû. Belê. Lê mixabin qet ne baş e. Yanî em salona sporê digirin. Me wisa li hev kiribû ne wisa? Bawerim bersiv C yanî 145. Rast e, pir baş e. Bi saya te. Eleqa wê bi min tune ye, te bersivand. Him min ji xwe zanîbû. Yanî mîdyeciyê herî jîr ez im. 20 heb hebûya min ê bixwara. Wê demê careke din em ê 20 heb zêde bixwin. Pir naşibe mamoste Zehra ne? Aa, ev Poyraz e. Çok derindeyim.